شناشیل او وشەیە بزارێ میسلی و زاراوێ کریستیانان دهێتە گوتن مەبەستاوان نەخشێکێ تایبەتە لە سەرداری دهێتە دروستکردن ji bo rûyê xaniyan li derve pêcan bikin û di heman demda mirovî ji sermayê û germayê diparêzît. Ev hunere beriya sedan sala li Mosula kevin hebû û bi taybet malên kiristiyanan û cihûyan lê piştî şerê Daeş li Mosulê şenaşîl binbir bûn. Lê nûke wekala Emerîkî ji bo perepêdana nîvdewletî û bi hevkarî digel komela keltûr û folklorê Mosulê rabûyne bi danana şenaşîlan li çendîn xanoyên Mosula kevin, da ku sîmayê bajêrî wekû caran vegerît. Xwedê karekê gelek başê encam den. Ew yê kulturê kevnariyê deverê vedgerîne ve. Ji ber ku ev devere temenewê digihîte sedan sala. Bêguman birayên me Krîstiyan têda bûn. Em spasiya Komala Kulturê Folklorê Mosulê dikin. Konûkê harîkarî ji rexrawa USA wergirtiye. Her wesa hizir di vegerandina şenaşilên kevin da kiriye. Bêguman ev hizret tiştekî gelek baş têda ye. Ku namek di ev kareyê da dihête ragihandin. Ji bo ser cem ol û netewên berên li Mosulê jiyan dikir ku vegerne ve bajarê xwe. Beriya 400 salan e eger zêdetir nebît. Ev yê serdemê hukmê Osmaniya ye, wekû şenaşilên li bajarê Besra her wesa xaniyên kevnarên Bexda. Mosul dihête hejmartin ji bajarên here kevnar û dîrokî temenê vî bajêrê digihîte hezaran sala. Xelkê reseniyê bajarê Krîstiyan in. Rêveberê evî projeyê wesa dibêjît ku ev kare bi destên kesanên bi spor dihête durustkirin û şarazayiyeka baş di hunerê şêwekarî de hebîtin. Her wesa rêveberê projeyê gotî ev kare dê berdewam bîtin heta rengekê ciwan bikevîte ser bajarî. Em kar dikin bo vegerandina şenaşilên Mosulê wekû berê. û ev kare gelek sûd têda dihête dîtin. Ji layê saxlemî ve û ji layê derûnî ve. Sîmayekî ciwan didete bajêrî. Her wesa em berdewamîn li ser vî kareyê. Da ku jiyan vegere li Mosulê û her tiştek wekû berê lê bihêtin. Şenaşîl dihête hejmartin ji karên huneriyên kevnar û neptinê li bajarê Mosulê ev ciwankariye li ser rûyê xanoyan dihatine durustkirin. Belkû li gelek deverên dî jî hebûyne û her wesa nexş û dîzaynên xwe yên taybet hene. Kawa Umerdengê Emerîka, Mosul.